Gurur duyuyor. Sizinle, sizinle gurur duyuyor. Kürdistan sizinle gurur duyuyor. Şimdi Ağrı halkıyla, Türk halkıyla gurur duyuyoruz. Ez, ez bi dilgermî selam û hürmetê xwe pêşkêşî we hemiya dikim û dibêjim hûn ser çava û ser sera re hatine. Bi rastî em gelek dereng ketin. Ji bo vê dereng ketinê ez lêborîna xwe ji xwe dixwazim. Hûn gere me bibaxşînin. Belê, ez naxwazim zêde xeber dim. Bi rastî ciyê ku birêz Ahmet Türk heye, xeberdan ji min re jî nakeve. Ez ana, anaha, anaha ez we birêz Ahmet Türk ve rû bi rû dihêrim. Wa hûn, wa Ahmet Türk. Zor spas. Her hebin, her kişi. Berî her tiştî ez dayikê bi rûmet, silav û hurmetê xwe ji we dişînim. Hûn bi xêr hatin. Gelê me yê Agiriyê, gelê serbilind, gelê hêja, bi dilekî germ li ser navê xwe, li ser navê Kongra Civaka Demokrat û li ser navê hemû hevalê xwe silav û rêz, silav û hurmet, bi hezaran silav ji we re. Belê îro rojek zivistanê ye, rojek sar e, lê germaya dilê we em germ kirin, em spas dikin ji we re. Bi rastî bi vê coşa mezin, bi vê beşdariya we em gelekî pê kêfxweş bûn. Bi rastî em roj bi roj zanin gelê me, gelê Kurd ji bo jiyanek bi rûmet, ji bo jiyanek azad, ji bo jiyanek wekhevî û ji bo aşîtiyê her dem ew ê li va qada me û wê daxwaziya gelê me were holê. Bira her gel zanibin gelê Kurd îro ji bo aşîtiyê, ji bo azadiyê, ji bo jiyanek bi rûmet amade ne. Em dixwazin pirsgirêka Kurd bi riyek aşîtî de çareser bibin. Ji ber vî hawî gavî gelek mezin jî hatiye avêtin. Lê em dibînin dewlet, AKP îro carekî dixwaze gelê Kurd bixapîne. Em nayên xapandin, em nayên xapandin. Bira hûn me ya baş Binerin, di demek dirêj de şerê çekdarî Demek, demek Çend heyvin ji bo aşîtiyê, ji bo pirsgirêka Kurd di riya diyalogê de were çareserkirin, ji bo xwîn cardî nêrijandin, birayê me nêkuştin, esker jî birayê me nin, polîs jî birayê me nin, ê jî birayê me nin. Em dixwazin Ji bo vî awayî firsetî gelekî girîng hatinin holê. Binerin çend heyvin li Îmralî Birêz Ocalan ji bo pirsgirêka Kurd bi riya aşîtiyê de çareser bibe xebatekê dike. Em vê dibêjin. Belê em vê dibêjin. Bi sala zulm û zor Bi sala ji bo zimanê me, ji bo nasnama me, ji bo çandiya me gelê me xistin cenderak mezin. Tu zulm û zorek gelekî mezin di derbas bû. Lê ka pere kir ew zulm û zor? Pere nake nake. Em dibînin kî ji bo biratiya gelan, ji bo riyek riya çareseriyê ancak em vî tiştî bikin. Pirsgirêka Kurd, daxwaziya gelê Kurd em bibînin û bi hiqûqê de, di edaletê de, di wekheviyê de em bînin pêş xwe û van tiştana çareser bikin. Belê, rastî ez dixwazim herkî guhdar bikin, ez dixwazim vê jî bibê. Kêmasiyê me jî gelek pir in. Kêmasiyê me jî gelek pir in. Îro Erdogan di her Ewropa dibêje 74 milletvekîlî ji partiya min in ê Kurda. Rast e. Rast e. Gelî birayê min. Wexta vê dibêje zimanê me kin dibe. Îro li welatê xwe, li herêma xwe heger îro ji bo jiyanek bi rûmet xebatek me bikira, yekitiya me, tifaqa me fire biba, Erdogan nikarî bigota pirsgirêk van min in. Em dibêjin ji bo daxwaziya gelê xwe em siyasetê dikin. Em ne li pey mîletvekîliyê ne li parlamentoyê. Ji me re ne lazim e. Bay îro jî parlamentiya me xist jî îro jî em di nava we de îro jî em di xizmeta we de ne. Em ê ji bo pirsgirêka Kurd, daxwaziya gelê Kurd werî jî em ê car di xebata xwe berdewam bikin. Bira hûn vêya zanibin. Lêk lêk wexta em Dengê xwe nedin xwe, yekîtiya xwe fire nekin. Rayê me ji bo zimanê me, ji bo nasnama me dernekeve holê, serkeftin gelekî zehmet e. Lê wexta yekîtî fire bibe, em zanin kî aşîtî jî, biratî jî, wekhevî jî ew ê were vê qadê, were holê, ew ê pirsgirêk jî çareser bibin. Ji ber vî hawî hilbijartin, seçim ji me re rastî jî nasnama me em pê îspat bikin, pê nasnama xwe îspat bikin. Em bi vî awayî li seçimê binerin. Nek em herin ji bo meaşan derin parlamento. Bira her kes veya zanibin. Bi rastî îro li Agiriyê dinerim, li vê coşê dinerim û wexta di hilbijartinê jî îro partî û xebatkarê Kurd Wexta îro temsîliyeta wê li vir tune be, bi me eybek mezin e, şermek mezin e. Gerek em vê eybê vê şermê rakin. Belê, ez zanîm. Ez zanim dema gelekî kurt e. Bi rastî Em dixwazin îro di Rojhilata Navîn de gelê Kurd jî wek gelê hemû dinyayê bigihîje aşitiyê û azadiyê. Ez bawer dikim ev rojana nêzîk in. Bi vî baweriyê bi dilekî germ silav û hurmetê xwe ji we re dibêjim. Bimînin di xweşiyê de. Her hebin, her bijîn. Serkeftin ji bo gelê me, serkeftin ji bo we. Riya we vekirî be, riya me vekirî be. Silav û rêz, silav û hurmet ji we re. Her hebin.